شربندی نجدین میا و تو جا سر میا اورونیا چاب میا اورونیا چاب میا جژنا چهارشەمە سۆر بنابێن جژنا سەرساڵێ جژنا تاووسێ مەلەک بووکە ساڵێ û ڕۆژە ئافراندنا جیهانê jî tê naskirin. Ev cejin cejna civaka êzîdî ya herî mezin û watedara ji dîroka qedîm ve weke sersalê tê pîrozkirin. Cejna çarşema sor bi navê din çarşema serê Nîsanê li gorî bîr û baweriyên civaka êzîdî roja afrandina cîhanê peydabûna xêr û bereketa axeya. Çarşema sor roja destpêka aştî û aramiyê ye. Xweza divê rojê de reng diguherîne. Li gorî mîtolojî û baweriyên êzîdiyan berê cîhan av bû. Bi diyarbûna milyaketên xwedar re cîhan tê meyandin. Wê rojê tawûsê melek ji ezman diyar bû û da keta erdê. Lewma jî li gelek deveran wekî cejna tawûsê melek tê pîrozkirin. چهارشنبه سر نیسانه چهارشنبه سر نیسانه چهارشنبه سر نیسانه چهارشنبه سر نیسانه Li gorî baweriya afrandinê ya êzîdiyan gerdon roja çarşemê yanî roja çaran hatiye afrandin. Ew roj tawûsê melek xweberdaye ser axê û afrandina gerdonê temam bûye. Meha Nîsanê hem destpêka şînbûna xweza û hem jî bûka salê ye. Divê cejnê de kulîlkên rengîn ji xemla Nîsanê bi her cihekî pêwîst û giring ve tên daleqandin. Roja cejnê roja afûkirina sûcên li hemberî hevin. Roja kulişûna kîn û nifretê roja aştî û biratiyê ye. Bihatina Nîsan û biharê re hêza xêr û xweşiyê bi ser dikeve. Şer û xirabî têk diçe. Ji ber vê yekê jî di vê roja pîroz de bi cejin û şahî ji hêza afrîner re rêz tê girtin. Di vê cejnê de hêk tên kelandin û wan rengereng dikin. Ew hêk jî temsîla jinû ve avakirina gerdonê ne. Lewma di qewlên êzîdiyan yên derbarê afrandina dinyayê de teşbîha dewreyekê mîna hêkê tê kirin. Tevahiya gerdon û jiyanê peyda dibe. ظالم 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 ليلة خمدينة ظالم ظالم ليلة خمدينة مقاتل عمره مدبر سي عمره محظور وحبسة ظالم لي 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 لي